ev der hewşa dera Surb Gragos a Ermenan e ku mezintirîn dera Ermenan a li Rojhilata Naverast e. Ji 2015 heta 2022 li vê derê ayîn nehatin kirin. Lêbelê piştî ku der hat nûjenkirin, êdî ayîn û çalakiyên çand û hunerî lê tên pêşkêş kirin. Navê vê koma mûzîkê Miyasîn e ku wataya wê ya bi ermenkî bi hevre ye. Koma mûzîkê stranên Kurdî, Tirkî û ermenkî stiriyan. Rêveberên Vaxfa Ermenan gotin ku ji beriya sed salan jî neteweyên cuda li ser vê erdîgariya qedîm bi hevre stran digotin û bi vê konsertê jî dixwazin balê bikişînin ser wan deman û peyamên pêkvejiyanê bidin. Ya mesaj weka ku hûn jî zanin wextek gelek dirêj ev reng û xelq çekî ji hev rastî cuda bûn, ji hev dûr bûn. Armanc ku ev xelk dîsa bi hev re va dîsa ev mesaj va cikî weka Diyarbekir dîsa yek weka em bên sed sal berê muzîkeka Ermenî li Diyarbekir de hate gotin. Îro dîsa tê gotin, ama Kurdî jî tê gotin, ama Zazakî jî, Tirkî jî. Weka ku min got mesaj ku weka dîsa bi hevrabûnê yani. Koma mûzîkê ya Miyasînê ku navenda wê li Fransayê ji Ermenistanê dest bi rêwîtiya xwe ya mûzîkê kirine û piştî ku li Rîze û Dêrsimê li Diyarbekirê jî konser dan. Hejmareka akademisyen, nivîskar, rewşenbîr û welatî konser guhdar kirin. Jinên hunermend gotin ku ew bi mûzîkên xwe di nava çandên cuda de rêwîtiyekê dikin û bi stranan, temaşevan û guhdarvanên xwe cana derdixin di nav rêwîtiyekê derd û xeman, cana jî wan radikin guvend û dîlanê. İnanılmaz bir duygu. Ermenistan'dan başladık yolculuğumuza. Oradan Arhavi'ye gittik. Oradan Dersim'e gittik. Oradan buraya geldik. Yaklaşık 2 haftadır inanılmaz bir müzik yolculuğunun içindeyiz. İnanılmaz bir tarih yolculuğunun içindeyiz. Benim için en önemli tarafı hepimizin benzerliği, bu topraklara ait oluşumuzun o benzer nüvelerini taşıyor olmak. Gerçekten ulusların hiçbir öneminin kalmayışı, sadece kültürün, dostluğun, muhabbetin yükseldiği bir yolculuk. Ben Fransızım. Ve benim dedem ve anneannem Türkiye'de doğdular. Çok güzel bir şehir, çok sevdim ve çok evet. Evet, I can speak English, but no, I say that it's not the first time, it's my second time. İkinci defa. İkinci defa. Koma Miyasîn di hewşa dêra Surb Gragos a Ermenan de ku xwedî dîrokeke 500 sal e li ser biratî, wekhevî û pêkvejiyanê stran stiriyan. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.